Karê Kongrê Pêncan yê xwecehiya Norwêc ya Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê dibin dirûjma berefyekirêziya navmala Kurdî û rola encûmenê pêş bêxin da ku bibe nûnerê rastî ji bo projeya Netewa Kurdî li Kurdistana Sûrî bidawî hat. Di roja şemiyê îjdehê meha yekê sala 2020 Kongrê Pêncan ya xwecehiya Norwêc ya Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê hat lidarxistin. Dê kongrê de ji binî endamên xwecehî bi dehan ji kesayetiyên serbixwe û nûnerên hejmarek ji partiyên Kurdistanî û dezgehên Kurdistanî wekû mêvan pejdarbûn û gurzên Gulan û peyamên pêroziyê pêşkêşî wan kirin. Ji aliyê xwe ve Siûd Elmele serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê silavên xwe û niyazên xwe dê serkeftina karê konferansê de di riya Mustefa Cim'a endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye re şand. Di dawiya kongreyê de hejmarek ji serxweboyan da ku tevlî komîteyên xwecehî bibin hatin hilbijartin. Piştre konferans bi Sirûda Netewî ya Eyreqî bidawî hat.